روج باش ناوی من مزگین حسکویا نویسکار و هلبستوان ji Rojavayê Kurdistanê ma li Almanya dimînim. Belê ji ber vê rewşa alûz û metirsîdar ku îro cîhan bi giştî tê re derbas dibe, em jî neçarin ku li malê xwe bimînin. Bi dîtina min piçûktirîn alîkar ku mirov vê demê de bike ew e ku em xwedî li biryarên va dewletan va welatên ku em lê dijîn xwedî derkevin û da ku em nebin hevpar di belavkirina vê vîrusa vê pandemiyê de. Em jî hewl didin ku di malê xwe de em xwe mijûl bikin bi rastî pir tiştên hêja hene ku mirov xwe pê mijûl bike, mirov dikare bi zarokên xwe re li filmekî guhdarî bike yan li filmekî dokumentar guhdarî bike, mirov dikare ew tiştê rojana di çapemaniyê de derbas dibin rewşa nû heyanî li ser vîrusê guftugû bike, di malê de mirov dikare pevra xwarinekê çêke. Her wiha baştirîn tişî ku niha ji ber ku em di malê de dimînin mirov dikare em demsala buharî de neevrêla dema gorok xweş bê mirov dikare bi zarokê xwe veherê nava xwezayê cêherî hêmin dîtina min. Wekû jineke nivîskar ji xwe weke dayîk bi rastî jî kê dema min dagirtiye. Ez ê hewl bidim helbestekê bixwînim hêjayî gotinê ku heta niha heft berhemê min nîxur û kurdî hene, tev jî helbestin, her wiha gotarê dinivîsînim. 5 berhemên me neçapkirî hene, yek ji we bi tenê helbest e. Helbesta îro ji çapa duwem ku vê adarê derketiye ji nav weşanên sersera, çapa yekem ji vê berhemê 2012 ji weşanên han bû li ber pala welatekî birîndar diherikîm. Ez ê hewl didim helbestekê bixwînim jê. û tiliyên min bi taya nivîsê ketin. Belê. Divê mişextiya reşî dijwar de û tiliyên minî ji koketî têlên welatekî wêran hevrêz dikin. Şopikên stêrên rejiyayî tije şilêr dikin, pişkojên ê şêve dikin û diberê vê bêrîkirina bêçara fêketî werdibin. û tiliyên minî fint fêketî, cûdî fêketî di nav lehya şevan de, xapînên gewre de, hîn masîvanan li geştiya nûhê mirov siwar dikin. Hîn serseriya qabîlî li xwestekên yezdanan vedgerînin û tiliyên minî qendîl fêketî, bêxêr xêr fêketî, çarçirayek fêketî, Ebdilezîz fêketî, kurmenc fêketî, hîn şil û tewaşgirtîna ji perestgehê zara ta bi nûraniya la leşê bi qasî bihuşta Edenê dar zeytûn heşîn dibin. û tiliyên minî lerzî hîn meşka pîrka min bi şêweyê xwe dikeyînin û gava bi cama cem digirin, zor basiya sînoran serxet û binxetan ji kok dihêrivînin. û tiliyên min gava bi taya nivîsê ketin, xwe bi ser werzê dahêneriyê de vezîlandin. Mîna marên reşî pîroz hîn pasevaniya tovê ferhengê eşqê dikin. û tiliyên minî bawî hîn ta veheyvê dilandika asîmên de dixewînin.
دەرگوشاداری دلکێ شەنگەبیان دەپێ چەکێن بوهارێدا دەبشکوینن سەرتلیێ من گاوا فر مێسکان تەڤلی بیان پەیالا بیانیێ دکن هین پێداریێ دژێنینن ژڤر تابور هین تەنبورên ji ku ketî jirê ketî ji sas ketî bi perdeyên neştuman perwerî kok dikin gelek spas hûn bimînin xêr û xweşiyê de.